Bi rastî Xwedê dixwaze bi te re bide û bistîne. Bi rastî Xwedê dixwaze gotinekê bidê te. Xwedê dixwaze hevalê te bê. Eger dikarî bawer bikî. Xwedê dixwaze dostê te bê. Îsa Mesîh got dema hûn dua bikin wisa bêjin, Bavê me yê ezman, navê te pîroz be. Bavê me. Yani xwest ji te re bêje Xweda dixwaze ji te de nêzîk bibe. Xweda dixwaze hevalê te be, bi rastî hevalê te be. Ji destpêka dinyayê de em dibînin Xwedê xwest ku hevalê însan be. Teybe. Xwedê dixwaze hevaltiya me bike. Dixwaze hevalê me be. Dixwaze hevalê însan be, hevalê mirov be. Heke însan bixwaze. Heke tu bixwazî, Xwedê dixwaze. Lê pirs di vir de ye. Deriyê ji bo hevaltiya Xwedê çi ye? Kîjan e ew derî, ew qapî ê ku gerek mirov veke, di wê tê re derbas bibe heya ku di wir de, di wê riyê re karîbe bibe hevalê Xwedê. Xweda dixwaze îro ji me re bide xuyakirin. Xweda dixwaze îro ji me re bêje ew derî, ew qapî çi ye? Ji bo ku em bi wî re, em hevalê wî bin, em têkiliyeke dostanî bi vî Xwedayê xwe re em ava bikin. Di vê nameyê de Xwedê dixwaze vê bide ber çavê te. Wê qapî nîşanî te bike. Ji bo tu bibî hevalê wî, ji bo tu bibî dostê wî. Em tevî ji vê gotinê hez dikin. Her kesekî kurd gotina hevalê, dost, hevaltî em tev jê hez dikin. Rast e lê na. Em tev hez dikin dema ku em em vê gotinê bimîsin. Em gotina hevaltiyê bimîsin. Dema ku em gotina hevaltiyê, em vîna vê hanê dibîsin, em bi germiyekê dihesin. Em bi tiştekî, em bi hestnî xweş dihesin. Em bi ewlekariyê, eman, em pê dihesin. Wexta ku ev nav li ber me tê gotin, bêhevaltî an jî filan hevalê min e, filan dostê min e, Germiyek, ewlekariyek dikeve dilê mirov de. Em bi van hestê hanê dihesin. Lê heke tu çîşkekê bi vê gotina hanê mijûl bibê, çîşkekê tu bi gotina hevaltiyê tu mijûl bibê, tu bê herî dûr bi fikrê xwe, tê bibînî ku hevaltiya rastî di jiyana me de pir kêm e. Pir kêm in hevalê te. Dostê te. Ew kesê ê ku tu dibêjê bi rastî ev dostê min e, hevalê min e. Kêm in di jiyana me de. Hevaltiya rastî di jiyana mirov de kêm e. Wexta ku çîşkekê bi vê gotinê mijûl bibê, tê bibînê ku ew hevaltiya rastî di dinyayê tevî de pir kêm e. Çima? Ji ber ku îro meslehet, nehezkirin, Her tiştê ê li dijî daxwaziya Xwedê pir bûye di dinyayê de. Sebeb ji ber ku ev dinya ketiye bin rêyedariya yê şerxwaz de, Îblîs de. Ji ber çi? Ji ber çi hevaltiya rastî di jiyana me de kêm e? Li derdora me hevalên rastî kêm in. Ji ber çi? Ji ber ku hevaltiya rastî ew ne tenê hestek e. Leyset mucerred atife. Hevaltiya rastî tê avakirin li ser pabendiyê. Zanî pabendî çi ye? Îltîzam. Heger ez û te pabendiyeke rastî di navbera min û me de tune bê, em nikarin hevaltiyekê ava bikin. Hevaltiyeke rastî, hevaltiyeke li ser pakbûnê bê avakirin. Em nikarin çi bikin. Hevaltî ne ne tenê hest hest e rast e lê ne tenê hestek e. Pabendiya hevaltiya rastî tê avakirin li ser vê pabendiyê, li ser vê îltîzamê. Îltîzam navbera te û Xwedê de wexta ku çêbibe. Ti hevaltî bê peyman û soz tune ye. La tujad sadaqa bila wuud wa uhud. Tune ye. Nayê avakirin. Û ti hezkirin bê pabendî, îltîzam tune ye. Çê nabê ava bike. Çê nabê berdewam bike. Heger ew pabendiya rastî di wê hezkirinê de tune bê navê wê ne hezkirin e. Îro em di cîhanekê de dijîn, ev cîhana hanê pesnahiya çi dide? Pesnahiya wan têkiliyên ku zû bi zû tên avakirin û zû bi zû tên şikestin. Zû bi zû xera dibe. Pesnahiya wan têkiliya dide. Pesnahiya wan hestên şikestî. Pesnahiya wan soz û peymanên ku hatine şikarandin. Pesnahiya wan dide. Qîmetê didê wan. Qîmetê nadê îltîzamê, pabendiyê. Qîmetê nadê hezkirinê. Qîmetê didê her tiştekî ku gotina Xwedê jê ve dûr ketiye. Ev cîhana ku em tê de ne, pesnahiya van tiştan dide. Berî ana me bîst ku Xweda çi ji me dixwaze? Dixwaze ku em em mutemeyyiz bin. Em ne wek xelkê bifikirin. Em ne wek xelkê bijîn. Çima? Ji ber ku em zarokên wî ne. Ji ber ku navê wî li ser me hatiye gotin, ji me re dibêjin Mesîhî. Û ji ber vê ya gereke madem em zarokên Xwedê ne, em şagirtên wî ne, gereke em mutemeyyiz bin. Cîhan pesnahiya wan têkiliyê ku zû bi zû tê avakirin û zû bi zû xera dibe. Pesnahiya hestên şikestî dike. Pesnahiya soz û peymanên ku hatine xerakirin. Pesnahiya van tiştan dike. Em ê pesnahiya çi bikin? Em ê li çi bigerin? Em ê bidin dûv çi? Em ê bidin dûv ku em em li wî qapî bigerin. Em wî qapî vekin û tê re derbas bibin ew qapiyê ku hevaltiyeke kûr û mezin di navbera me û Xwedê de ava bike. Kitêba Pîrê Xwedê çi ji me re dide xuyakirin? Xwedê ji me re di gotina xwe de da xuyakirin ku têkiliya ku tu bi wî re ava bikê li ser wê pabendî, wê îltîzamê tê avakirin. Tu nikarî wek dinyayê bijî bi eyşê û tu werê bêjî Xwedê ez dixwazim têkiliyek, eleqeteke mezin navbera min û te de hebe. Çênabe. Bi Xwedê re ti carî çênabe. Dêwa pîroz ji me re dibêjê. Ji me re dibêjê ku îltîzama Xwedê kamil ji aliyê me de çi ji me dixwaze? Ji me jî dixwaze îltîzameke kamil ji aliyê Xwedê de. Madem Xwedê pabendiyeke bi temamî bi me re dike, ji me jî wilo tê xwestin. Em nikarin ku her tiştî ji Xwedê bistînin û em tiştekî nedin Xwedê. Em nikarin her tiştê pak û pîroz û geş û mezin ji Xwedê bixwazin ji xwe re û em her tiştê ê pûç û vala bidin Xwedê. Derbas nabe, çê nabe. Madem Xwedê îltîzameke kamil ji aliyê me de dike, Xweda wê ji me jî dixwaze. Gerek e em jî bi wî rengê hanê bi Xwedê re bikin. Pirs îro ev e. Miqayîs, pîvok, bi kurmancî jê re dibêjin. Miqayîsê wê îltîzama rastî çi ne? Çawa em dikarin bêjin ev ê hanê pabend e, multezim û ev ê hanê di nav dinyayê de dijî. Çawa em dikarin em bibînin? Çawa em dikarin bipîvin? Çawa ew pabendiya rastî dikarê me bajoyê me bibê bihêle ku têkiliyek, têkiliyeke bi dostanî, têkiliyeke dostanî kûr navbera me û Xwedê de çêbibe. Çawa di riya wê pabendiyê de, di riya wê îltîzamê de ez dikarim bibim dostê Xwedê, hevalê Xwedê? Çawa ez ê karibim? Xwedê dixwaze vê dersa hanê bidê me. Em vê dersê bi xwe re bistînin, em bi xwe re bibin. Em vê dersa hanê di fikr û dilê xwe de hilînin û em li gor wê heyata xwe derbas bikin. Xweda dixwaze ji te re bêje, ew pabendiya te ji aliyê Xwedê de ew çi ye? Ew qapî ye, ew deriyê ê ku çi ji te re vedike? Ji te re vedike ku tu têkiliyeke kûr û pîroz, Bi Xwedê re tu ava bikî û tu bibî dost û hevalê wî. Wê nuqtê bigire. Îltîzama te. Ew îltîzama te ew qapî ye. Ê ku di wir de tê derbas bibê û tê di wir de tê bibe hevalê Xwedê. Çawa Îbrahîm, çawa hemû pêxemberên ê ku Kitêba Pîroz li ser wan dibêje, çawa hemû kesê ê ku Xweda diriya wan re bi mirovan re dida û distand, Eynî jî tu bi wî rengê hanê ê hevalê wî Xwedayê bî. Xwedê dixwazê. Xwedê dixwazê. Ev ya herî girîng e. Ev ya herî pîroz e. Xwedê dixwazê. Îcar tu dixwazê lê na. Ji bo ku ez karîbim ez bigihim wê asta hanê, wê mistewa hanê, sê niqte hene gereke di serê me de bin. Pabendiya Xwedê ya bi temamî Ji aliyê me de ew bingeha çîrokê ye. Îltîzam Allah el-kamil min nehwena huwe el-esas. Ew esasê çîrokê ye. Madem Xwedê îltîzameke kamil ji aliyê min de dike, ez ji vir de karim dest pê bikim. Ji vir de ez karim dest pê bikim. Wek kê? Wek Îbrahîm e ku me behsa wî nakir. Îbrahîm Xwedê çi jê re got? Xwedê gotê de ku lê te gereke te emrê min. Bi cî bînî. Wa emma ente fetehfaz ehdî, tehfaz wesayayî, tehfaz ehdî. Tê peymana min bi cî bînî. Tê sozên min bi cî bînî. Xwedê jê re got. Çawa Xwedê ji Îbrahîm re dibêje, çawa Xwedê ji Îbrahîm dixwaze ku multezim bê bûyê re û Xwedê hîn tiştek nekiriye. Em pê bifikirin, gelo Xwedê berî ku ji wextê ku Xwedê berî ku ji Îbrahîm bixwaze multezim bê bûyê re Xwedê tiştek nekir? Helbet Xwedê tiştek kir. Em ê bibînin ku Xwedê berî ku ji Îbrahîm bixwaze, Xwedê bi xwe multezim bû bi Îbrahîm re. Û em dikarin vêya bibînin di pirtûka Afirandinê de beşa pazdan. Di peymana nû de jî em dibînin ku asta herî bilind di îltîzamê de em di xaça Mesîh de dibînin. Xwedê heya bi wî Xwedê Xwedê heya bi xaçê, Xwedê heya bi mirinê bi me re îltîzam kir ku ji aliyê me de her tiştê pîroz bike. Îcar berî ku Xwedê ji me bixwaze, Xwedê wî bi xwe kir. Berî Xwedê bêje te bê ji me hez bike Xwedê ji te hez kir. Berî Xwedê bêje te bi min re multezim be Xwedê bi te re multezim. Ji vir de gerek ez ez dikarim ez dest bi têkiliya xwe bi Xwedê re bikim. Em dibînin Bûlus ji me re dibêje di nameya Romiyê de dibê Xwedê ji me re hezkirina xwe da xuyakirin kengî û hîn em gunehkar bûn Mesîh ji bo me mir. Kengî Xweda hezkirina xwe ji me re da xuyakirin? Hîn wexta em gunehkar bûn. Hîn em di gunehê de bûn. Hîn em me dijminatiya Xwedê dikir Mesîh ji ber me de mir. Yanî Xwedê îltîzama xwe, pabendiya xwe ji aliyê me de da xuyakirin û bi temametî kir. Dûv re ji me xwest ku em jî bi wî re îltîzamê bikin. Netîce çi ye? Netîce ew e ku berî ez bi bi wê pabendiyê bifikirim, ez pê mijûl bibim, ez serê xwe pê biêşînim, ez pir lê bixebitim, berî ez pir bê pê biwestim, gereke ez fêm bikim, di serê min de bê, di dilê min de bê ku Xwedê hemû tişt ji aliyê xwe de ji bo min kir. Xwedê heya bi dawiyê, bi temametî Xwedê îltîz, multezim bû ji aliyê min de. Tiştik, tu lome li ser Xwedê tune. Xwedê bêkêmasî ye ji aliyê min de. Her tişt ji aliyê min de kiriye. Ez ê çi bikim? Ez ê heya bi ku derê îltîzamê bi wî bikim? A di diyan jî, îltîzama min ji aliyê Xwedê de ne gereka parçe parçe bê. Îltîzama me ji aliyê Xwedê de gereke bi temamî bê. Wek ku a Xwedê bi temamî ye, a me jî gereke bi temamî bê. Em nikarin her tiştî ji Xwedê bixwazin wek ku min got û em tiştekî an didiya bidin Xwedê. Em nikarin her tiştê pîroz û hêja ji wî bixwazin û tiştê pûç û vala. Wek ku Birayê me Birayê me Mihemed got, wexta ku ez tên diyariyên xwe didim Xwedê, Ez çi difikirim? Her yanî ew pela a herî kêm di bêrîka min de ez ê wê derxim bidim xwe. An jî yek ewlo qetiyayî hebe, yeka pir kevin hebe. Kengî tu tê dêrê wexta ku karê min tune ne. Wexta mêvanê min tune ne. Wexta ku ez ene ene nexweş im, ene westiya me. Wexta ku ez her tiştek li ba min tune. Ez wî wextî têm dêrê. Çêdibe. Xwedê dixwaze wexta tu nexweş, wexta tu di tengasiyê de, wexta tu di êşekê de, wexta mêvanê te hene, wexta ku karê te heye, wexta ku rewşa derdora te gelekî xerab e, tu ji dev her tiştî berdidê û tu tê gotina Xwedê dibîsî. Tu tê nav xwişk û birayê xwe, tu pesnahiya Xwedê didê. Xwedê vê ji te dixwaze, tu multezim bê, tu pabend bê, ev navê te bê. Xwedê vê ji te dixwaze ji ber ku wek ku Bûlus got û hîn em gunehkar bûn, Îsa ji ber me de mir. Tu jî tu çi dikî? Kengî tu gotina Xwedê dixwînî? Wexta ez vehesî bim. Xewa min neyê. Tu tê kengî gotina Xwedê dawiya rojê. Nefes di te de nemaye. Tu tê gotina Xwedê dixwînî. Dema tu ji xew re dibê, sibê dema ku tu çavê xwe ji xewê ji xewê vedikî, tu çi dikî? Ana wextê gotina Xwedê. Ana wextê ez em têkevim TikTokê de, ez herim Facebookê, ez herim TikTok, MikTok, Facebook, Mezbuk, va çîrok mîrokê hanê. Kengî gotina Xwedê? Dû dawiya şevê. Hîn hîn zû ye. Çiqasî tê gotina Xwedê bixwîne? Yanî 5 deqa. Çiqasî tê ser TikTokê bimîne? 5 saetan. Ew. Çima ew karê min e. Û gotina Xwedê kemaliyet. Ew tiştê zêde ne. Madem Xwedê bi temamî bi te re tîzam kir, gereke tu jî gereka ne pê bifikira, gereka yanî wacib e, yanî ferz e, yanî ji te tê xwestin, yanî yanî çê nabê derbas bibe xeyrî wilo. Madem Xwedê bi temamî îltîzam kir bi te re, tu jî gereke bi temamî îltîzam kê bûyî re. Nameşê nîvenîv. Nameşê rojekê hat bîra te û rojekê nehat bîra te. Nameşê rojekê çê dibe û rojekê çê nabe. Îro dikarê û tu sibe nikarê. Ji min pê bifikire. Keşê dêrê ro xewa wî nayê, nayê şê, mêva wî nî wî nayê, karê wî çê nabe li derve. Herem tên dêrê em wî dibînin. Ya çi ecêb e ya. Pir mirov difikirin keşê dêrê bi dêrê de xew dike. Mala wî bi dêrê de ye. Ne pir hene wilo difikirin. Pir cara hinek ji min dişên dibê. Yani saet dew didiyê bi şev dil dêrê. Sibê saet heft dil dêrê. Û te nayê yani tişt hebe zêde. Wexta ji vîn hebe ew kesê ê wilo ê ku tişkî ji dinyayê nizanin ew tenê derin dêrê. Yani tu profesorê yê te. Xwedê dixwaze bi temamî iltîzama te ji aliyê wî de hebe. Kî ê ku Ew miqyas danî ji bo vê îltîzamê. Kê miqyas danî? Ê ku ew miqyasa hanê danî Mesîh bi xwe bû. Îsa Mesîh bi xwe ew îltîzama hanê danî. Ew miqyasa hanê danî. Mesîh got çi? Di Încîla Meta de dibêje, Mesîh ev gotin. Dibêje dibê tê ji Xudan Xwedayê xwe hez bikê bi hemû dilê xwe, bi hemû nefsa xwe û bi hemû fikrê xwe. Ev ew ev ew asta hanê. Heya vê derê çiqasî bi hemû fikirê xwe, bi hemû dilê xwe, bi hemû hêza xwe, bi hemû nefsa xwe tê ji Xwedan Xwedayê xwe hez bike. Ev ew miqyas. Heya vê derê, heya vê asta hanê hew qeysî tê multezim bê bi Xwedê re. Ne nîvenî. Xwedê ji me dixwaze weke ku ew bi temamî bi me re îltîzam kir, Xwedê vê ji me jî dixwaze. Çawa Xwedê, çawa Mesîh li ser xaçê bi saeta ma dikarîbû derkeve, dikarîbû xaç nebe, dikarîbû bi gotinekê hemû kesê ê li pêşiya xwe bike bike toz. Lê li ser xaçê ma ji bo me em çiqasî dikarin sebir bikin gotina Xwedê bibîsin. Em çiqasî dikarin Sebir li ba me hebe û em gotina Xwedê dixwînin û em karê Xwedê dikin. Çiqasî sebra me heye, çiqasî qudreta me heye ku em tehmûl bikin dema ku ji bona navê Xwedê em êşekê dikişînin. Çiqasî sebra me heye, çiqas em dikarin tehmûl bikin, çiqas quweta me heye. Hew qeysî Mesîh ji bo xatirê me sebir kir. Em çiqasî sebir dikin ji bo xatirê wî. Bûlis di nameya Romiyê de dibêje dibê, Ez ji we dixwazim ku hûn bedena xwe wek qurbaneke zindî, pîroz û razîkirî diyarê Xwedê bikin. En tuqeddimû ecsadekum zebîha heyya muqeddesa merdiyya indallah. Bi vî rengê hanê hûn pesnahiya Xwedê bidin. Çawa di murxê kurdî de wilo pesnahiya Xwedê didin bi çep û bi lîlî, bi kêf û bi şahî, Xweda dixwaze di her tiştî de em bi wî rengî bin. Dixwaze ji me ew pabendiya rastî bi vî rengî ye. Hayê te jê hebe. Îltîzama te yê rastî ji aliyê Xwedê de gereka ti cihên di jiyana te de tune bin ku Xwedê nikare nêzîkî wir bibe. Pabendiya rastî ew e, el-îltîzam el-heqîqî ew e ku cihekî sînorkirî tune ye di jiyana te de, di dilê te de, di fikrê te de ku Xwedê nikare lê de derbasî wê dirê bibe. Cihek heye Tu nahêlî Xwedê derbasî wir bibe di heyata te de. Îltîzama rastî bi vî rengê hanê dilê te bi temamî li ber Xwedê vekiriye. Jiyana te bi temamî li ber Xwedê vekiriye. Te sînor bi temamî li ber Ruhê Pîroz vekiriye ku derbasî jiyana te bibe û karê xwe, emrê xwe, viyana xwe di heyata te de bi cî bîne. Ev e îltîzama rastî. Îltîzama rastî wexta ku tu tiştekî naxwazî bikê lê Xweda ji te re dibêje bê bike. Cîk heye tu naxwazî heriyê de Xweda ji te re dibêje here, here wê derê. Kesek heye tu naxwazî jê re wê bikê, tu naxwazî pê re bidî û bisînê, Rihê Pîroz di hundirê te de ji te re dibêje here, destê xwe dîne ser wî û bi dil û can jê re dua bike. Ev e îltîzama rast. Wexta ku tu ne tiştê xwe dikî, tu daxwaziya Xwedê di jiyana xwe de dikî. Tiştek heye tu naxwazî, lê Xwedê ji te xwest, tê bikê. Ev e îltîzama rastî. Ev e îltîzama rastî ya ku Xwedê dixwaze tu bikî lê de. A sisiyan jî a dawî ye. Ew pabendî wek ku me got di destpêkê de, ew deriya yê ku di riya wî re didibê hevalê Xwedê. Tiştekî din tune ye. Berî wê, piştî wê hene. Piştî wê pir tişt hene. Lê tu nikarî bêjî ez hevalê Xwedê an jî ez şagirtê Xwedan Îsa Mesîh im, lê îltîzam li ba te tune ye. Tu nikarî bêjî ez xizmetkarî wî me, lê ew îltîzam li ba te tune ye. Tu nikarî bêjî ez morxvan im, murennim, ez sazvan im, ez morxa ji Xwedê re dibêjim. Tu nikarî bêjî û ew îltîzam li ba te tune ye. Êşeke gelekî mezin di nav me Kurda de heye, di nav bawermenda de. Mirov, mirovê Kurd wexta ku derbasî dêrê dibê gotina Xwedê dibîsê, dilê xwe ji Mesîh re vedike, baweriya xwe bi Mesîh tîne heya vê derê gelekî xweş e. Lê hema te gotê de wer vê derê, hema te gotê wer vir. Çû, tu nema wî dibînî. Tu nema wî dibînî, xelas. Tu nema wî di nav miletê jî dibînî. Tu nema wî li ser kursiya dibînî. Ji xwe jî ne tev. Bes hijmareke gelekî mezin ji wan e. Hema te gotê de were vir bisekine. Îcar tê lê bigerê, tê bi enterîka lê bigerê tu nema wî dibînî. Tê bi qurban û bi heyran yaxî were, min benda te ne, yaxî ciyê te ye, yaxî te te. Newro birez. Ev êşa hanê yê kengî derman jê re bê yê jê re peyda bibe. Wexta ku îltîzam çêbibe. Wexta ku îltîzama min hebe ji aliyê Xwedê de, ene li benda Ebdo me, ene li benda Mihemed me, ene li benda Ebdulxenî me, ene li benda kesekî me ku ban bike ez werim, ez ê bi xwe werim. Çima? Ji ber ku ev karê min e. Daweta Xwedê ye ji me re. Ez ê bêm. Xweda ji min xwestiye. Ne keşê dêrê ji min xwestiye. Ne kesekî di dêrê de ji min xwestiye. Ev e diyariya ku Ruhê Pîroz daye min, bi vê diyariyê ez ê pesnahiya Xwedê bidim. Ene li benda kesekî me. Ene li benda kesekî me ku ez herim, ku ji min re bêje bixwîne ez bixwînim. Ternîma bêje ez bêjim. Ene li benda kesekî me. Carekê zarokê min ev axaftina hanê navbera me de çêbû. Min got wan min got ez naçim dêrê ji ber ku ez keşê dêrê me. Ez derim dêrê ji ber ku ez bi hewceyî dêrê me. Ez bi hewceyî wê malbatê me. Ez bi hewce me ku di nav wa de û bi wa re pesnahiya Xwedê bidim. Ez gotina Xwedê bibîsim. Ez naçim dêrê ji ber ku ez keşe me. Ez derim dêrê ji ber ku min baweriya xwe bi Mesîh anî û ez yek ji endamê bedena wî me. Gerek ez wir de bim. Di wî wextî de gerek ez hebim. Civîn ne ji bo mirov e, civîn ji bo min e, berî berî her kesî. Gerek e ev îltîzama hanê ne tenê li ba keşê dêrê hebe, ne tenê li ba xizmetkara hebe, li ba her mirovekî bawermend gerek e ev îltîzama hanê hebe. Tu dixwazî hevalê Xwedê bê? Baş e. Hevaltiya bi Xwedê re nayê avakirin li ser gotineke ku di helbestekê de bê gotin. Hevaltî ya bi Xwedê re ne gotineke ku di helbestekê de hatiye gotin, lê hevaltiya bi Xwedê re ew li ser çi ava dibe? Ew tê avakirin ku tu îltîzam bike bi wî re. Bala xwe bidî de Mesîh got çi? Mesîh got ku hûn ê hezkiriyên min bin kengî? Wexta hûn emrê min bijî. Entum ehibbaî in amiltum bima awsaytukum bih. Wekî din te xwest tu dijminê wî bî, ne ew. Wî ji te hez kir, xwe ji bo te can fida kir. Lê heger tu emrê wî bi cî neyênê, yanî tu îltîzamê bi wî re nakî. Yanî tu ji wî hez nakî, yanî tu baweriya xwe bi wî neaniye, yanî tu dijminatiya wî dikî û tu hevaltiya dinyayê dikî, fikrê dinyayê dikî. Mesîh got, Hûn hezkiriyên min in dema ku hûn emrê min bi cî bînin. Ez nema navê we, ez nema ji we re dibêjim hûn koleyên min in, ebdê min in, lê hûn hezkiriyên min in. Ev navê we ye ji ana pê de. Kengî? Wexta ku tu îltîzamê bi wî re bikî. Piştî tu îltîzamê bi wî re bikî, her tiştê din pê re tên. Madam te dest pê kir, te ji xwe re got, te ev biryar bir, ez ê îltîzamê bikim bi Xwedê re, ez ê emrê wî bi cî bînim, yanî tê bixwînê bê ku kesek ji te re bêje, tê werê civînê bê kesek ji te re bêje. Wexta ku em civînê çêdikin, ger em li ser WhatsAppê bela nekin, kesek nayê. Roja din tu wa dibînê de xeyret. Xeyret nehat. Ê we ji me re neşand. Belkî belkî kesek belkî me ji wî re kir, belkî kesek nehat dêrê, belkî ê got dişînê mir, celtayê lêxist, tiştik pê re çêbû. Yanî me qey tu nizanî în bi în saet 7:30 civîna te. Ne gerek e kesek ji te re bêjî. Rêz û hurmet ji wan kesê hanê re ê ku tên li ber deriyê dêrê disekinin bêyî ku mektûb bigihî wan. An jî ew ê ku dişînin dibê heya ana we neşandiye me qey civîn sibe tune, tekîd dikin. Saeta we xweş. Û ew ê ku li benda mektûbê ne. Mektûb nehat ji wa çêbû ne ji me çêbû. Baş. Ji wa hat ne ji me hat. Xwedê dixwazê ku tu mirovekî multezim bî. Her bawa kesî ê ku Xwedê nas nakin li ser oldar yanî kehin çi dibêjin? Dibê ev ê hanê mirovekî multezim e. Çi yanî multezim e? Yanî navbera wî Xwedê de hevaltiyek heye. Multezim e bi gotina Xwedê dike. Tu çi jê re bêjî madem ne li gor gotina Xwedê ye ew nake. Ji bo li jê re dibêjin dibê filan mirovekî pabend e, multezim e. Tu jî Xwedê wê ji te dixwaze. Kengî em dikarin wexta ku em dibin pardarên dilê Xwedê yanî şoreke qelb Allah wexta ku em dibin pardarên dilê Xwedê bi wê îltîzamê em dibin pardarê dilê Xwedê û em fikrê wî îda nas dikin û Xweda raza dilê xwe ji me re dide xuyakirin. Sirrê dilê xwe ji me re dide xuyakirin, ji me re dibêjê. Fikrê xwe ji me re dibêjî. Çû cem Îbrahîm. Dixwest ku herê Sedom û Emora xera bike. Tune bike. Berî ku ji cem wî bimeşê got ma ez ji dostê xwe Îbrahîm veşêrim bê ez ê çi bi Sedom û Emora bikim. Xwedê çi kir? Xwedê tiştê di dilê xwe de, ew sirrê di dilê xwe de ji Îbrahîm re got. Ji ber ku hevalê wî ye. Xwedê dixwaze wê ji te re jî bike, wê bi te re jî bike. Xweda dixwaze tiştê di dilê xwe de ji te re jî bêje. Bi vî rengê hanî. Xweda ser Dawid got çi? Got, got Dawid dilê wî wek dilê min e. Dilê wî li gor dilê min e. Bera Xwedê vê ser te jî bêje. Yê bêje û dixwazê bêjî û tu dikarê bihêlê ku Xwedê vê ser te bêjî wexta ku tu îltîzamê bikî bi Xwedê re. Tu mirovekî pabend bê bi Xwedê re. Îro ji xwe pirs ke, heya bi ku derê tu multezim î bi Xwedê re? Heya bi ku derê te jiyana xwe li ber Ruhê Pîroz vekiriye û te rê daye wî ku daxwaziya xwe di jiyana te de bike? Ku derin di jiyana te de, di fikr û dilê te de ew ew ciyê hanê ew ciyê hanê ê ku te li ber Xweda girtine ew çi ne? Çend cî hene di heyata te de te li ber Xwedê girtine tu ji Xweda re dibêjî ya Xweda vê derê nêzîkî wê nebû. Hinek hene ji Xweda re dibêjin ya Xweda jiyana min bi tevahî ji te re ye lê birîka min nêzîkî wê nebû. Birîka min ya Xweda yanî Çi dibê tune ye. Tu bide min û ji min nestîne, ji min nexwaze. Ez hez nakim. Gelek hene. Ya Xwedan ez karê min tune ye. Karekî bide min. Ya Xwedan kiriya malê ji min tê xwestin. Bide min. Bide min ez kinca bikirim. Bide min ez bixwim û vexwim. Bide min ya Xwedan ez seyarakê bikirim. Bide min ya Xwedan ez zengîn bim. Xweda ji te re dibêje dibê bida ji bo bistîne. Heya bi ku derê tê îltîzam bikê tu bidê, heya bi we derê ez jî zê îltîzam bikim bi te re bidim. Di pirtûka Melaxî de dibêje dibê li Xweda vegerin Xweda ya re vegerê. Xweda ji dev we neberda, we ji dev Xweda berda. Vegerin Xweda, Xweda yê li we vegerê. Gelek hene. Çima Xwedan jiyana me tev li ber de vekiriye lê ev ciyê hanê ji kerema te re yanî çi tine dûrî were. Ev der wek ku bi erebî bêjin di mantiqa eskerî ya memnû el-iqtirab û teswîr. Yani vê derê nêzîk nebe. Ev îşê te pê tune ye Xweda. Jiyana me bi tev ji te re ya tu çi bixwazî bî bike. Îltîzama te bi Xwedê re heya bi ku derê ye? Çi ne ew ciyê hanê ê ku te li ber Xwedê girtina? Ê ku Xwedê roj bi roj te re dibêje veke li ber min. Vî qapî veke ez dixwazim derbas bibim û bikim ronahî, ez ronî bikim wê derê. Ez pak bikim, pîroz bikim. Xweda van te dike roj bi roj. Hevaltiya bi Xwedê re Em nikarin li ser wêna bêjin şahiyek e. Rast e şahiya dil e. Lê ne tenê ew şahiya hanê ye. Hevaltiya bi Xwedê re ew daweta herî pîroz e a ku Xwedê van me kiriye ku em bibin hevalê wî. Daweta Xwedê ye ji me re. Xweda dixwazê hevalê te be. Xweda ban te dikê. Were em bibin hevalê hev. Were em dostaniyeke hêja û pîroz bi hev re ava bikin. Xweda van dike, van te dike dibê, were ji dev dinyayê berde, ji dev fikrê dinyayê berde. Were viyana min di jiyana xwe de bike. Isna îradetî fî heyatek. Xweda van te dike. Tê heya kengî bimînê daweta Xwedê qebûl nekî. Heya kengî tê bimînê û destê Xweda wilo ji te re dirêj bûye û tê dest tê destê Xweda negirê. Heya kengî tê bimînê û tê li xaça Mesîh binerê Û tî jê re nabêjê erê. Her kengî tê bimînê, mirov yê werin ji te re bêjin Îsa Mesîh ji te hez dike û tê dilê xwe jê re nimte nekî. Her kengî tê bimînê, Xweda ban te dike ji te re dibêjê ez naxwazim te helak bibê û tê daweta Xwedê ji xwe re qebûl nekî. Her kengî tê bimînê di nav destê Îblîs de bimînê. Her kengî. Her kengî tê bimînê û tu naxwazê bibê mihên Xwedê. Ji mihê xwe tu naxwazê bibê yek ji endamê bedena Xwedan Îsa Mesîh. Heya kengî tê dûr bê û Xweda ban te dike dibê were, were ba min. Heya kengî tê bimînê di nav êşekên xwe de, di nav barê xwe yê giran de. Heya kengî tê bimînê wî barî rakê. Û Xweda ban te dike ya hemû kesê westiyayî bargiran were cem min. Were barê xwe yê giran bide min. Were êşeka xwe bide min. Were ez bi hesiyet te de. Ban te dikê lê tu nabîsê. Ji ber vêya Mesîh dibêjê, Yê qulaqê bihîstinê li ba wî hene bila bibîsê. Bihîstina çi? Ê ku dikarin dengê Xwedê bibîsin. Em tev qulaqê me hene lê em gotina Xwedê nabîsin. Em dengê dinyayê dibîsin, fikrê dinyayê em dibîsin û em dibînin. Dinya çi ji me dixwazê? Lê em nabîsin Xweda çi ji me dixwazê. Ji ber ku em ne mîrê wî ne. Wexta ku em dilê xwe jê re bikin û em Îsa Mesîh qebûl bikin di jiyan di dilê xwe de û em jiyana xwe bidin wî, wê çaxî em ê bibin mîhên Îsa Mesîh. Em ê dengê şivanê xwe nas bikin û em ê bidin dûv wî wexta ku ber me bike. Xweda dixwazê ku tu hevalê wî bî. Lê Gerek tu pabend bî, gerek tu multezim bî. Pabendiya te îro ku tu dest pê bikî, ew ê te bibê wê têkiliya gelekî hêja a ku her mirov lê digerê. Hevalê Xwedê, çi ji wê hêjatir heye? Çi jê hêjatir û pîroztir heye ku tu hevalê Xwedan Îsa Mesîh bî? Tu hevalê ew ê ê ku bi wî her tişt hatiye afirandin. Dostê te bê. Dema tu pê bifikirî, tu dizanî ku dostekî te heye, piştik te heye, hevalekî te heye, bavekî te heye, şivanekî te yê qenc heye. Ew Xudan Îsa Mesîh e. Ew ê ku te rojekê ji rojan daweta wî qebûl kir, te dilê xwe jê re vekir, te jiyana xwe da wî, bi rihê xwe yê pîroz ket dilê te de û tu bûyî zaroka wî. Ewa ê ku dixwazê tu îro hevalê wî bî. Em ê pê bisekinin xwişk û birayê min û em spasiya xwe re bikin. Haleluya. Bavê me, Xwedayê me, şivanê me qenc. Xwedakî pîroz î. Gelek spasiya Xwedan ji bo wê pabendiya te bi temamî ku te ji aliyê me de kir. Bi rastî tu hêja yî û wek te tune ye. Em îro dilê xwe ji te re vedikin hey Xwedayê me. Û em ji te re dibêjin bide me wê derfetê ku em bi temamî pabendiya te bikin hey Xwedayê. Wek ku te bi me re kir. Em jî wisa bi te re bikin Xudan Îsa Mesîh. Em dixwazin wek ku ya Xudan te ji me hez kir, em wisa ji te hez bikin. Wek ku tu xweşiyê ji me re dixwazî, em jî ya Xudan têkiliyeke bi xweşî bi te re derbas bikin. Em îro li ber te sekinîne hey Xudan Îsa Mesîh û me dilê xwe ji te re vekiriye. Û em ji te dixwazin çawa te ji me hez kir û te soz û peymanên xwe ji bo min bi cî anî, bi vî rengî ya Xudan îro em jî dilê xwe, jiyana xwe ji te re cuda dikin, te krîz dikin. Û em dibêjine te hey Xudan, were bi rihê xwe pîroz sînorê jiyana xwe bi tevahî me li ber te vekiriya, viyana xwe di jiyana me de bi cî bîne. Tu hêja yî, tu pîroz î. Em navê te bilind dikin li ser her navekî re hey Xwedayê me. Gelek spas ji bo nameya ku îro te da me. Alîkar be bi me re ya Xwedan em bigihînin xwişk û birayên me. Em alîkar bin bi ware ku ew jî pabendiyê bi te re bikin ya Xwedan. Ji bo ku di wî qapî re derbas bibin ku têkiliyeke pîroz, dostaniyeke hêja bi te re ava bikin û bibin hevalên te. Spas ey Xwedayê me ku tu dengê zarokê xwe dibîsî. Tu xwestekê me ê ku li gor daxwaziya te ne, tu wan bi cî tînî. Bi hezkirineke gelekî hêja û mezin em te spas dikin hey Xwedayê me. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh, bi hezkirina Bavê me ezmana û pardariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomîne. Û gelê Xudan dibêjin, Amîn. Amîn.